Guhdarên Hêvî FM dema xweş bêt xeleka me ya îro ji goşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava logos û dîroka wê û girîngtirîn danasînê wê bidin xuyakirin. Logos gotineke îgrîqî ye. Di îngilîzî û hin zimanê din tên bikaranîn. Wateya gotina logos gelkî fire ye di ramana xerbî ya olî û ya felsefî de û gelek wateyê wê hene wek gotar, gotin, ziman, eqlê kulî û xuda û gelek wateyê dî. Ev gotin di olê wetenî û yehûdî de hebû û yekemîn kes ew bi kar anî Hîraqlîts bû di sala 500 ê berî zayînê de. Hîraqlîts gelek guh da Logos û ew wek qanûna bingehîn ya dinyayê dît û digot tevahiya qanûnên jiyanê ji vê qanûna xwedayî derdikevin. Her wiha rewaqiya wek wî digot û digotin Logos aqil e û ew dinyayê bi jiyan dike û ew bi xwe xweda ye û timî dimîne. Fîlon li ser Logos digot. Ew quweta yekemîn e ya ku Xweda didê û nimûna pêşî ji her tiştî re û her tiştî digihînê hev û jiyan dike û alîkariya çêkirina dinyayê dike. Lê ew bi xwe ne Xweda ye. Lê ew têkiliya di navbera Xweda û mirovan de ye û ew dihêlê ku mirov bilind bibin û Xweda bibînin. Sifrek ango sûretek bi navê Sifra Zanyariyê ya Silêman di Încîlê de heye. Tê de Silêman dibêje ku zanyarî li ba Xwedê ye û alîkariya wî dike di afirandina her tiştî de û yekîtiya dinyayê çêdike û mirovê bixwaze têkiliyê pir bike digihê wan ji ber jiyana wan li rex Xwedê berdewam bike û ev zanyarî navê wê Logos e. Di Încîla çara ya Yohenna de Yohenna dibêje di destpêkê de gotin bû û gotin li ba Xwedê bû û Xwedê ew gotin e. Bi wî her tişt çêdibe û bê wî tiştek çênabe û dibêje ew gotin berî her tiştî hebû û li rex Xwedê bû û ew bi xwe Xwedê ye û ew gotin bû laşek û ket nav mirovan de û riya xweşiyê û rizgariyê ji wan re danasîn û çawa dikarin bibin zarokê Xwedê û ev gotin Logos e û Logos Mesîh e. Piştî Yohenna mezinê Mesîhiyetê hatin û Logos wek tiştek hevbeş di navbera Mesîhiyetê de û felsefa Yûnanî de dîtin û digotin Logos bingeha her duwa ye û bingeha her rastiyekî ye. Orîganos hewl da di qirnê siyê de ku cudabûnê bêxe di navbera Xwedê û Logos de û got em dikarin bêjin Logos wêneya her wêneyê ye û bingeha tevahiya bingehê ye lê em nikarin va gotina li ser Xwedê bêjin ji ber ew ji vî tiştî mezintir e. Rast e Logos wek Xwedê timî heye lê Xwedê jiyanê didê û Logos vê jiyanê jê dibe. Kenîsê şîroveya Orîganos nepeciran û got Xwedê û Logos wek hev in. Ji wê demê û pê de Logos bû zaravek dînî bêhtir ku zaravek felsefî. Ji dema ku Logos bû zaravek olî peyda bû li ba misilmana û bi taybet li ba Ibn el-Erebî, Doktor Hesen Zaza di pirtûka xwe ya bi navê Ziman û Mirov got ku gelek wateyê Logos hene. Lê li rex ereba gotina loga bi wateya xwe ya niha tune bû û bingeha loga yûnanî ye, ji gotina logos hatiye. Ya tê bi wateya gotin ango ştexalî. Di dema niha de gotina logos kêm derbas dibe.